Ev e girîn û rondikên zarokekê mesîhî ye. Babê wî ne şehîdê destê DAIŞ'ê ye. Ew dibêjin, beriya heşt rojan asayîş hatiye ser mala wan û Aşûr ku endamekê Yekîtiyê ye û kesekê mesîhî ye û semyanê evê malê ye, bi nesaxî desteser kiriye û babê wî dibêjît, Soz da min, sibehî kurê min bizevrînin, lê ev heşt roj in bê deng û bas e. Heşt. Û ez babê wî me, ew kurê min e. Tu dibînî ez îxtiyar im. Ez hez kim berden, dê bibînim berê mirina xwe. We nîne, ez ê mirî me. Ser wî elemê ye. Ser çi tebayekî dîne, ser êketî û elemê, ser çi tebayê nîne. Ciwan, hevjîna Aşûrî ye û du zarok hene û hemî hêviyê di wê ew in, Aşûrî bo bi selametî vegerînin malê. Û min du zarok heye, belê. Aşûr wextê ku birî yê sax bû yê nesax bû? Na wele hind nesax bû, hind nesax bû. Em mew'etê nû ji heyê mew'et dixtorê 25 heyê vê lazim bene Erbîl. Herê wele mew'et hebî. Nûke jî tu vê ben. A. Piştê wî gelek diêşa. 26 şirîn qidana ew her wekû xwe bî. A. Wextê birî jî li êre hatên birên yê nivistbî feqîrê hat bir. Bavê min hunek e, guneh e. Yanî şerm e tu bo dibêjî ser pkk hatî girtin. Ser elemê bî xwe destîn dixwar ser elemê hatî girtin. Aşûr tinê li serhildana alayê Yekîtiyê li ser banê xaniyê xwe hatiye desteserkirin. Ev e axiftina malbata wî ye û xwişka wî bi hesret ve behsê Aşûrî diket. Asayîşa Tîlwêrê Yê Çemankê ew roj ewilî hatî li wêrê yê Çemankê ya. Dergilê de min gotî kerem ke gotî em hatî aşo dê girît. Min gotî serê çi ye ez derkevim li wêrê bî. Gotî serê çi ye gotî serê elemê yê yeketî bî. Lazim fewrî diîne xarê. Aşûrê yê li wêrê bî yê nivistî bî. Gotî na em neşim dê min xarê. Min gotî ser çi hatî girtin got ser elemê. We dibêjî. Gotî dê bam Amêdî ya. Gotî dê bam Amedî ya. Bavê min li wêrê bî. Gotî sîn xwar 20 carê gotî qebrê şehîdê dê berdim. Heta sobe dê berdim saet spêdê dê berdim got saet 10:30 dê berdim aşo li wêrê bî. Aramiyê û xembariyê perên xwe bi ser vê malbatê de kêşayne û babê Aşûrî dixwazît berî mirinê kurê xwe cardin bibînît û Li 25 heyvê ji vanê nûjdariya û pêtivî bi çareseriyê heye lê ew dibêjin em nizanîn niha lê kî ve ye û çi çareserî bo dihê kirin yan jî ne. Berpirsê Komîta Dînarte ya Yekêtiyê tometa asayîşê bo Aşûrî red diket. Kadirekê me bi navê Aşûr William çendîn cara asayîşa partî dawa lê kiriye alayê sews bînte xwarê. Belam neyînaye xwarê. Li yazdehê yek asayîşa Duhokê hatiye bi şev li mala xwe biriye be tumeta PKK'ê. Lê em wekû Komîta Dînartê evê tumetê red dikeyne ve be bê hîç sebebek girtiye. Tenha li ber ala Yeketî Niştîmanî Kurdistan. NRT peywendî bi asayîşa Akrê kir. Got me jî ev babete bihîstiye û lê di sinûrê asayîşa Amêdiyê de ye û Me peywendî bi efserekê asayîşê kir li nahiya Çemankê. Ewî bê agehiya xwe li hember Aşûrî diyar kir. Guhdar Zêbarî, NRT, Gundê Hîzan li devera Keşkava.